Silav rêz temaşevanên hêja bultena demijmêr pêncê êvarê ez ji we re pêşkêş kim û bi vê nûçeyê em dest bi bultena xwe bikin. Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê li ser nûçeya gihiştina rêkeftineke dawî bi PYD'ê re daxuyanî da û got ku tu roleke kesayetiya Şêx Cengî ne di amadekirin û ne jî di diyalogê de heye. Navarok di vê raportê de. Ev demke diyalog di navbera Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS û PYD'ê de bi navbênkariya Amerîka û alîkariya Serokatiya Herêma Kurdistanê heye. Lê hîn jî negihiştine tu rêkeftineke dawî li ser nûçeya gihiştina rêkeftineke dawî bi PYD'ê re ku behsa wê ji hin aliyan ve tê kirin, Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derxist, bersiva gotegotên ku hin rûpelên torên civakî yên li Herêma Kurdistanê de tên belavkirin da. Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê roja nehê Gulanê 2020 daxuyaniyek derbarê nûçeya gihiştina ENKS û PYD'ê ji rêkeftinekê re belav kir. Tê de wiha hatiye, Rûpelên torên civakî li Herêma Kurdistanê nûçeya gihiştina ENKS û PYD'ê ji rêkeftineke dawî re bi kedên Amerîkî û bi serpiriştiya nûnerê Amerîkî belav kirine, amaje bi rola Berêz Lahor Şêx Cengî di wê yekê de kirine. Di vê derbarê de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê radigihîne, Diyalog navbera ENKS û PYD'ê bi navbênkariya Amerîka heye, lê hîn jî negihiştine tu rêkeftineke dawî. Tu roleke kesayeta Şêx Cengî ne di amadekirin ne jî di diyalogê de heye. Bi tu şêweyî navbênkariya wî yan aliyê siyasî yê bi ser ve nebû navbênkar û tu rola wî tune ye. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tekez dike ku Serokatiya Herêma Kurdistanê ew aliyê alîkar bû ji ber ku serpiriştiya rêkeftinên berê yên li Hewlêr û Duhokê kiriye. Niha jî ew bi tenê alîkar e. Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê her wiha bersiva nûçeyeke girêdayî projeya nêzîkkirinê di navbera PYD û ENKS'ê de li Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê kanala Rûdawê ve hatibû ragihandin da got ku ew nûçe dûr ji rastiyê ye û daxwaz ji birêveberiya wê kir bi awayekî rasteqîn û hûr nûçeyan tekez bikin beriya ku belav bikin. Her wiha Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê bersiva nûçeyeke girêdayî projeya nêzîkkirinê di navbera PYD û ENKS'ê de li Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê kanala Rûdaw ve hatibû ragihandin da û got ku ew nûçe dûr e ji rastiyê û daxwaz kir ku bi awayekî rastiyane û hûr nûçeyan tekez bikin beriya ku belav bikin. Roja nehê Gulana 2020 Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, ENKS'ê, daxuyaniyek derbarê nûçeya girêdayî ENKS'ê û projeya nêzîkbûna Kurdî ku kanala Rûdaw belav kiriye derxist. Tê de ew nûçe dûr ji rastiyê bi nav kir û di daxuyaniyê de wiha hatiye. Di nehê Gulana 2020 de kanala Rûdawê nûçeyek dûr ji rastiyê li ser zarê jêderên xwe belav kir. Di nav nûçeyê de hatiye ku projeya nêzîkbûna Kurdî ya ku balyozê Amerîkî amade kiriye, ji ENKS'ê xwestiye ku ji Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê vekişe, baregehên xwe ji bo Erebistana Siûdî yan Misirê veguhêze. Di vê derbarê de Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê bi her şêweyî vê nûçeyê û yên li ser zarê balyozê Amerîkî hatî gotin red dike û dûr ji rastiyê derdixîne. Tekez dike ku Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ne biryar standiye û ne jî biryar di mijarê de gotûbêj kiriye û nûnerên xwe di van rojan de dê di civînên Desteya Giştî ya Îtîlafê de beşdar bibin. Her wiha daxuyaniyê de hatiye, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê careke din tekez dike ku her ked û karek ji bo yekhelwêstkirin û yekrêziya nav mala Kurdî çêbibe, nabe dijber ji tu aliyekî di aliyên opozisyonê de, lê belê dê rola Kurdan di nav opozisyona ku piştgir e ji proseya siyasî re ku li Cenêfê kar ji bo dîtina çareyekê ji krîza Sûrî re tê kirin bihêztir bike ku Amerîka jî ji bo mana Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di Îtîlafê de piştgiriya xwe dide diyarkirin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Desteya Serokatiya ENKS'ê ji karmendên Rûdawê û birêveberiya wê xwest ku bi rastiyane û zelalî û hûrgulî kar bikin û beriya ku nûçeyan belav bikin ji jêderên xwe nûçeyan tekez bikin. Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, Qamişlo, nehê Gulana 2020. Belê temaşevan hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe birêz Neşet Zaza endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Neşet spas ji bo beşdarbûna we. Me dît ku duh hûn wek ENKS'ê we du daxuyanî belav kirin em ê ser her duyan behs bikin û biaxivin. Lê di destpêkê de ez dixwazim bizanibim li ser çi esas û bingehê Kanala Rûdaw ev nûçeya vekişana we ji Îtîlafê belav kir. Destpêkê de silav û rêz bo we û hemî Silav bo te jî. Heqîqet yanî ew bi daxuyaniya hana ke em xwe jî matmayîn an ji ber wê daxuyaniya ku li ser malpera ya jî ew nûçeya ku li ser malpera Rûdawê derket. Tevî ew nûçe jî hê nîro bû telefonek bo me hat ji berpirsê Rûdawê ofîsa Rûdawê li Kurdistana Sûriyê ji me re gotin nûçek bi vî rengî hana ke heye me bi xwe jî tekez kir me got ev nûçe hana ke tu rastiya wê neke tune ye û ew nûçe we gotî şaş e û ne bi cihê xwe de hatiye û ew nêzîkbûn ya jî ew tefahumatên siyasî ku di nav malba xelkê hate ebeden ne ji qenc û ne ji nêzîk û gotî nêzîkî vê mesela hanakê nebû ew tu rastî tê de nîne. Lê tevî wê jî bi heqîqet em êvarî hew me dît ku ev nûçe hanakê di gotina saet 17 ya Kurdistana Rojava de hat derket. Yanî tevî Bo wê jî wekî bo wê jî wekî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye me bi xwe jî wekî tewdîhek li ser malpera xwe derxist, her wiha Encûmena Nîştîmanî Kurd ew tewdîha ku derxistî dixwest zelal kê ji xelkê xwe re ino ev nûçe haneke tu rastiya wê nîne û dixwest xelkê xwe jî agahdar kê. Me got jî wextê ku heqîqet darûretek hebê mesela nêzîkbûna Kurda Kurda jev re ya jî di etrafên siyasî Kurdî ku Ev mesela hinekê bikevê xizmeta kurdî de rokê jî em ê li ser wê nakê nemînin sekinî ku ev mesela hinekê wextê gotinê bikevê xizmeta kurda de lê tenê mebest civata îtîlafên dar e û mebest wek gotî ev danûstandinê hinekê bi rê ve biçin û ev nûçeyê hinekê ên şaş derkevin êma em xwendinek dî jê dibînin. Belê. Yanî birêz Neşet tevî ku Rûdawê peywendî bi we re kir we ew nûçe red kir dîsa jî belav kirin. Belê saet ez tekez dikim li ser vê saet 11 min bi xwe şexsî jî berpirsê ofîsa Rûdawê li Qamişlo dît û min jê re tekez kir ev ya ne rast e lê tevî wê jî man berdewam li ser wê mesela. Belê. Birêz Neşet eger em behsa civînên we bikim William Robak tu carî ji we xwestibû ku hûn ji nava Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê derkefin, ji Îtîlafê derkefin? Ku ava yanî ji her kesekî re diyar û ji her kesekî re zelal e ku heta vê retayê Amerîkîn helwestê xwe didin diyarkirin û daxuyaniyên wan jî zelal in dibêjin atrafê siyasî yê Kurdî hemî nêzîkî xev bibin cihê wan herî dirust di nav opozisyonê de ye li dijî rejîmê. Ew bi xwe jî Destpêkê de heta weke îro dibêjin du teref hene, terefek jê opozîsyon e, terefek jê nîzam e. Bo wê jî îro roj danûstandin ya jî guhertina Sûriyê bi du terefa ve girêdayî ye, opozîsyon û nîzam. Ev zilhêzên mezin piştevaniya diyar e, piştevaniya we gotî opozîsyonê dikin. Li hemberî rejîmê em nabêjin hevalbendê rejîmê tune ne, lê hevalbendê rejîmê jî diyar in ku kî ne û li ku ne û bi çi rengî ne. Êma ev îro ev terefê bi taybet Amerîkî û Fransî û Brîtanî Ê ku vê destpêşxeriya hanakê bi rê ve dibin, didine diyarkirin ji destpêkê de heta wekî niha ku ev destpêşxerî bikeve bin xizmeta xelkê Sûrî bi giştî de û bi taybet û Kurd jî bi taybet de. Bo wê jî dibêjin ême em hez dikin ku win di nav opozisyonê de bin. Lê kedek bê bêsobayî ev opozisyona hanakê ferah bibê, ew opozisyona hanakê li gor xwestek û mercê xelkê Sûriyê bo şoreşa ku bo wê kirin ev tiştekî dî ye lê ema Ev ya ebeden tu rastî jê tune. Belê. Birêz Neşet, derbarê nûçeya gihiştina rêkeftineke dawî di navbera we û PYD'ê de, dixwazin tu bêhtir ji me re zelal bikî ku hew ew nûçe jî li ji aliyê Rûdawê ve hatibû belavkirin. Qet heta vê vê rate yanî ast vê vê kêlîka ku em tê de ti rêkeftin tune ne. Hin tefahumatên siyasî hene. Danûstandinek heye ew danûstandina hene kê em hez dikin ku bikê rêkeftinekê lê ew danûstandin li ser sê xala ye li ser sê beşa ye. Beşek jê girêdayî bi meselên siyasî ve, dîtina me ji rejîmê re, dîtina me ji opozisyonê re, xwesteka me di Sûriya pêşerojê de, xwesteka me bo mafê miletê Kurd di hundirê Sûriya de, ev ya di beşên siyasî de ye. Beşê dî girêdayê beşê leşkerî ve û beşê rêvebirî ve, bi mana îdara û eskera. Ev her du beş wek gotî hê qet em nêzîkê nebûne. Li cem me ji derveyî ve her du mesela jî meselek dî jî heye ji destpêkê de meseleyên Ê mana xat ku gotî ava bibin zemînek peyde bibe ji bo ev danûstandin. Me ev danûstandin kir li ser we gotî me hin zemînek bi şûn xist û ewaya jî ji bo mesela girtiyên me yê siyasî çarenivîsa wa divê were diyarkirin. Ew bi xwe jî nuqteke heger ew nuqte me ji destpêkê de jî gotiye wana kê em çiqa danûstandina bikin lê heger ew xala wana kê zelal nebe û dilê xelkê wana kê xweş nebe û heger xelkê wana kê nizanin Cihê va hevalên me li ku de ye? Ev hevalên ku hatine girtin. Bi kêmayî em nizanin çarenivîsa wa çi ye, tiştek îmza nabe. Tenê ev danûstandin dibin, em hez dikin ku ev danûstandin yanekê bigihên qonaxa xwe yî sereke, ew jî bigihê rêkeftinekê ku ew rêkeftin bikeve xizmeta xelk û xaka me de. Lê tenê li ser beşê siyasî hê me danûstandin kiriye, beşê rêvebiriyê û beşê bi taybet leşkerî hê em negihane tiştekî, ev danûstandin berdewam in û ew çîrokê hanakê tiştek nîne, ti rêkeftin niha nîne, tenê hin tefahumatên siyasî ne, ew tefahumatên dî hê nebûne û dar neketine û hê jî berdewam in di va meselan. Belê. Birêz Neşet behsa danûstandin û civînan kir. Di nava wan danûstandinên ku hatine lidarxistin, civînên ku hatine lidarxistin, behsa vekişana we ji Îtîlafê hate kirin, daxwaz ji we hate kirin ji aliyê PYD'ê ve yan jî eger we nerînek we we dabe xuyakirin, bersiva PYD'ê û nerîna wê çi bû derbarê mana we di Îtîlafê de? Ez hez nakim ku ez bikevim Naveroka van civatê xa de û ez tiştê naveroka van civatê hanakê derxim ji ber ku naveroka van civata derket bêguman wê ev meselê hanakê gelek xerabî ji pay çêbin. Êma em hez dikin ku bi heqet ev danûstandinê ku çêdibin bigihin asta rêkeftinekê ku dilê xelkê me pê xweş bibe. Lê ez dîsa jî tekez dikim heger bi bîr û bawerî heger ev mesela hanakê Ku em bizanin ku bikeve xizme bin xizmeta xelke xaka me de û xelkên me de bizanibin wê cihê me li nav îtîlafê nebe. Lê ev tiştê anakê heta vê kêlîkê nebûwa û nehatiye gengeşekirin jî. Belê. Di derbarê de yanî birêz Zaza armanc û mebesta Rûdawê çi bû? Dema ku nûçeyeke wiha belav dike nûçeyeke dûr ji rastiyê, dibêje ku ENKS'ê biryar daye ku ji îtîlafê vekişe û baregehên xwe ji bo ji Tirkiyê ji bo Siûdiyê yan jî Misrê Veguhêze. Mebest û armanca Rûdawê çi bû? Heqîqet em nizanin ku gotî mebest û armancî ya ê Rûdawê ye ya jî hind pişt Rûdawê ne. Yanî em hez dikin ku em jî vê fêm bikin û Rûdaw bi îdara xwe ve karibe vê nakê daxuyanî bike ji xelkê me re ew dikarin vê zelal bikin. Ême em nikarin lê ême wekî xwendina siyasî jê re em dibêjin bêhnek ji vê daxuyaniyê tê. Em dibêjin we gotî li pişt vê daxuyaniyê hin tişt pişt perdê de veşartî hene. Mebesta xelkekî heye ku va danûstandinê ku dibin ya jî we gotî ev levkirin û tefahumatên siyasî ku dibin bi rê ve diçin bi şêyayekî gelek xweş û baş dixwazin va meseleya nakê têvek bibin. Em dibêjin ev aya jî dikare bibe va destpêşxeriyê ku berî niha jî dibûn xelkekî paşî we gotî hinekî destpêşxerî we gotî bi rê ve çû ya kek Mezlûm û tefahumat çêbûn û hîwar li deverek eldar bû, navra me dît te dît sê çar destpêşxerî dest pê kirin. Ew bi xwe jî bingeh ya jî îmtîdad ji vê mesela hinekê re. Febitalî em dibêjin civata îtîlafê li dar bû. Hin etraf nîhane dixwestin mesajekê bibihînin bi taybet yanî belkî naxwazin ku ev rêkeftin herê serî, dixwazin mesajekê bigihînin tenê va va danûstandina dikin ji bo gotî bigihînin meremê xwe ew meremê ku bi rastî xizmet Meta xelkê me tê de tune ye û hin tiştnê dî jî eger pişt perdê hebin bi heqîqet belkî em bêhnekê jê bikin lê em nikarin cezm bikin niha bêjin wela em xelkekî pê îtîham bikin em bê ev xwe ye ya ne ev xwe ye Rûdaw dikare vê nake tekez bike ji ber me bi xwe wekî şexs ji berpirsê Rûdaw re tekez kiriye ku eva ev nûçe ha nake tu rastiya wê nîne berî nûçe saet heft bi heşt saetan min bi xwe tekez kiriye lê tevî wê jî ev nûçe derketiye. Belê. Birêz Zaza, eger em behsa daxuyaniya we bikim di di nava daxuyaniya we de hatiye behsa Lahor Şêx Cengî hatiye kirin. Ew kesayetiya ku li Herêma Kurdistanê dimîne li Silêmaniyê. Yanî çima ew nav hate bi ziman? Tevî ku em dizanin ku Herêma Kurdistanê serpireştiya danûstandin yan jî civînên di navbera we û PYD'ê de dike. Rola wî Çi ye di di danûstandina di navbera we û PYD'ê de? Rast e, awaya jî me bi nav kir ji ber hin daxuyanî ji hêla wa de derket û bi taybet şexsê wî li vir li Darahanakê berî çendekê di da diyarkirin ve ke ino bi rastî jî ev xelk yanî ev Lahor rolek wî sereke di vê meselê de heye ya di va danûstandina de heye û roleke wî we gotî îcab heye ku ji bo ev mesela hanakê bibeşê. Bi wê jî me xwest bidin diyarkirin ji xelkê re. Ne berî niha û ne aniha û ne pêşerojê jî ez bawer dikim ku rola waneke heye. Eger hatiban ev rola waneke berî niha li ku leyîstane wê berî niha leyîstin. Bo wê jî heta weke vê îro vê kêlkî ya jî vê radayê ava xelkê waneke taybet yekîtî niştîman. Ne ji qenc û ne ji nêzîk nêzîkî nêzîkbûna beşê kurdî nebûne bi taybet ême wekî encûmen ya jî wekû tu terefê dî eger danûstandina wan heke bi wan re hebin ew tiştek nîne lê bi taybet nêzîkbûna mala kurdî tu cara tu mubaderatê ceddî nekirine û dewrek wan heke jî ne bileks dewra wan heke selbî di Kurdistanê bi xwe te heye vêca ê bixwazin dewrek îcabî di nav me de bileyzin ev e ne rast e em dikarin hinekî bi şûn de vegerin dîrok nayê ji bîr kirin berê li xwe vegerin tiştên ku kirine û xiyanetên ku bûne û metabatên ku miletê Kurd xistine de aniha ew ê dewrekê bileyzin ku îro roj mala Kurdî saz bikin di hundirê Kurdistana Sûriyê de ku ê jî em dibêjin hinekî ev heqîqeta hene ne dûr ew tiştê ku derketî dûrî heqîqetê ye dûrî waqi'ê ku em tê de jiyan dikin bi wê jî dihate xwestin ku hin daxuyanî ku daxuyanî derkevê ta bizanibin ev nerastiya henekê li deverekê bisekinê û xelk bizanibe ku ew nerastî nerastî ye. Belê. Dawî pirsyar birêz Neşet, li ser rûpela xwe te behsa te daxuyaniyek belav kiribû, ragihandinek belav kiribû, te tê de behsa mijara girtiyan kiribû. Tiştekî nû hatiye rûdan, tu kesekî nû, girtiyekî nû çarenivîsa wî ji aliyê PYD ve hatiye diyarkirin. Heta niha tiştekî wilo bi zelalî bi rastî jî di nava danûstandinan de me ji hêla dî ve newergirtiye. Bi wê jî em hinekî danûstandinên dî çêdibin. Ev mesela hana ke her carekê her navî civatekê behs dibe lê em negihane ewa ku tiştê dilê me rehet ke ya jî dilê xelkê wan nake rehet ke. Bo wê jî weger tiştekî bi zelalî nebe em ê nêzîkê wê nake nebin lê kengî bi zelalî bû gerek ew wê daxuyanî derxin bo xelkê xwe bêjin bê me ev kiriye ev bû. Ji ber vê de ev xelkê Hanakê gihane vî mesîrî ha. Boyê jî em dibêjin evaya bi wa ve girêdayî ye. Em manî ne pê wekî em xwediyê wan in, em xelkê wan in. Çarenivîsa derxistina çarenivîsa Hanakê bo me gelekî giring e û bo xelkê wa jî giring e. Ji ber evaya di ber xwediya xwe de hatine girtin, di ber bîr û baweriyê xwe de hatine girtin, di ber qenaetê xwe de hatine girtin. Ji aliyê dî jî tê xwestin Ser çi esasî ew girtine û ser çi esasî jî çarenivîsa wan ne diyar e û ser çi esasî jî mesîrê wan nake gihiştiye vê asta ku heta weke îro dûrî xelkê xwe ne, dûrî xaka xwe ne, dûrî pirsa miletê xwe ne. Belê. Gelek spas birêz Neşet Zaza, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûn û şiroveyên te. Belê, temaşevanê ja li her em ê li ser mijarê rawestin. Vê carê ez ê berê xwe bidim Swêdê li cem mêvanê xwe birêz Menal Hisko, şirovekarê siyasî. Dem baş birêz Menal, eger tu dengê min dikî, mebest û armanca Rûdaw çi ye dema ku nûçeyeke wiha belav dike? Em hemî dizanin ku Rûdaw kanaleke bihêz e. Mebest û armanca wê çi ye dema ku nûçeyên dûr ji rastiyê belav dike û dibêje di çend rojên bê de ENKSê dê ji Îtîlafê vekişe. Yekê de rêz û silav ji bo te û ji bo temaşevana û ji bo mamosta Neşet Zaza. Spas bo te. Di ez dixwazim bes bi kurtayî rola medyayê di rewşa mileta de û bi taybetî miletê bindest de di dîrokê de roleke pir giring e. Yanî nemûna wê na wextê em li dîroka wê meyzenin bê çawa kesê bo medya û pere di destê wî de bê ew cîhanê jî dikê bin destê xwe de. Bes mixabin, mixabin di rewşa kurda de ku îro hinek firset û armanc ketine destê me de ku em jî dengê miletê xwe bi rast û zelal bigihêne dinyayê, medya kurdî ji xeynî medya rêxistinî, Medya ku îro bi navekî serbixwe li xwe meyzênê, ew bi xwe miletê xwe dixapênê, ew bi xwe berpirs e di ber ku bersivê bidê, rola Rodaw îro roj di nav gelê Kurd de rola wê çi ye, armanca wê çi ye? Ez vê pirsê di riya we re radestî Rodaw dikim ku vê rastiyê li ber çav dênê, ji ber bi rastî kolanê Kurdî, miletê Kurd vê pirsê dikin. Gelo Rûdaw îro qenaleke ji bo xidmeta netew û mala kurdî ye yan jî têkçûna mala kurdî û xirabînê ye rola wê de? Belê. Kîjan alî li paş belavkirina van nûçeyan e birêz Menal? Di bîr û baweriyê min de dema ku tu werê li mîdyayê bêzenê bi giştî mîdya kurdî yanî xuya ye kî li ser kîja rêxistinê dema ku mîdyak em ê wekî nemûne bêjin wekî ronahî Dema ku Lahor Şêx Cengî hat ew kesê hat teslîmî Îranê kir û hate îdam kirin, Mistefa Selîmî, ewana çend heleqe û xal û guftûgo kirin ku pêşmerge li Lîbyayê ye. Armanca mîdyayê di vir de çi bû? Xapandin bû, berê milet bidine deverekî dîtir kê xiyaneta Lahor Şêx Cengî binçav bikin. Îro roj ev qenatana gazin ciwanayê kirin lê ya ku cihê gazinê ye îro Rûdaw ku qenateke serbixwe li xwe dimeyzênê û di Kurdistana azad de ye û bi perê Kurdistanê moçeyê xwe digihênê lê mixabin di baweriyên de rola wê îro pir xirabtir ji rola wa qenatê li ser rêxistina têne hesêbê. Ji ber milet pê tê xapandin. Yanî nemûna ku we pirs mamosta Neşet jî kê kir, baş e di berjewendiyê kê de ye dema Gorodaw belav kê dibêjê dibê encûmen û û em bêjin terefê Qesed yan PYDê gihana hevdû. Di berjewendiyê kê de ye dema ku dibêjê ene kesê xwe ji meclisê kişandiye. Ev xirab bûn. Ya di tuwa dema tu temaşe li mêvanê Rûdaw dikê, dema kesne wekî nimûne wekî Emer Osê bê, kesne ser rêcîmê bin, kesne kolana bin pir bi rêz û bi hurmet bangewaziyên wan tê. Lê wekî nimûne terefê li ser tevgera siyasî kurdî têne hesêbê, kesê cihê rêz û hurmetê ne, pir cara me dîtiye ez naxwazim navê wan bênime ziman, Rûdaw bi rengekî pir heqaret li wan îsana kiriye, ne weke dewra mêdyayê û rojnamevanî pirs ji wan kirina, xwe kiriye xwedî rol. Yanî weke tu wî kesê dî Tirkiyê mehkeme dikê ne weke rojnamevan pirsê jê dikê. Dewra Rûdaw îro roj bi rastî ne em weke dibê pirseke tenê hezar pirs li ber navê Rûdaw heye. Rûdaw ji berjewendiyê kê re xebatê dikê di nav gelê Kurd de. Belê. Birêz Minal em hemî dizanin ku ragihandin rojnamegerî peyam e, name ye, riksale ye. Di van rojên borî de di çarçoveya du rojan de du nûçeyên dûr ji rastiyê li ser zarê ENKS'ê û berpirsên ENKS'ê li ser zarê jêderên xwe hatin belavkirin. Wek ku me behsê kirî gihiştina rêkeftineke giştî di navbera yan jî dawî di navbera ENKS'ê û PYD'ê de Û ya din ya girîng ku ji doh ve bûye mijara sereke, vekişana ENKS'ê ji Îtîlafê ye. Pirs di vir de ew e, peyama Rûdaw çi bû dema ku vê nûçeyê belav dike ku heta niha jî ez bi te re diaxivim lêborîn heta lêborîn jî nexwestiye. Tevî ku Salih Muslîm jî ew nûçe red kir. Nûçeya ku gihiştina rêkeftineke dawiyê û ENKS'ê du daxuyanî belav kirin heta ku dema ku ENKS em bêjin eger em berê xwe bidin malpera Rûdawê ya beşê Latînî behsa yanî daxuyaniya ENKS'ê behsa wê giştî nekiriye. Di vê derê de qurban ez mecbûr im ji ber ku ez nava bênime wicûdê ji ber em rastiyê ji miletê xwe re zelal dikin. Heke tu li du salê dawî meyzênê Rûdaw bi çi fişarê dikê ser tevgera siyasî kurdî de bi rengekî bêexlaqî tu hingî fêm bikê çima îro bi rengekî dî vê fişara ana dikê. Yanî wekî nemûne got te anî ziman vê wezîrê wezîrê medya Hitler digo heker tu medyake bêexlaq bidê me ez ê miletekî bêmêjî bidime te. Kesekî weke diktatorê Kuba Fidel Castro digo ez ji dergehê cehnemê natirsim lê ez ji qelem pênûsa rojnamevanekî dilerizim. Dewra rojnamevaniyê di dîroka mileta de pir giring e ji dema ku em bêjin vegerine berî berî Diyana jî kê û tarîxa masoniyetê bê çawa mîdya rol leyzandiya. Îro Rûdaw îro Rûdaw bi hişkere û bi zelalî bi rastî heker yekî ereb ba, yekî suryan ba, yekî turk ba, yekî faris ba ê Rûdaw izrê xwe bixwazê. Lê dema heqaretê di heqê tevgera siyasî kurdî de dike, kesayê kurdî de dike, serkirdayê ENKS'ê de dike, me yek rojî ji nedîtiye gorodaw derkeve û ez vê gunehbariyê nakme sifra kesekî weke nemûne ê go noçê hazir dike Husên Umer be yan jî Dilbixwîn Dara be, ez dikime sifra ako de serokê wêna da û ê li pişt wî na wî didefişênin ser vê bêexlaqiya di heqê tevgera siyasî kurdî de. Divê fêm bike mîdya îro roleke giring e di warê miletekî perîşan de, miletekî feqîr de, miletekî ku bi hacetê gotineke xweş e. Bi weke we anî ziman dema ku Salih Mislim Rodawê li derewê diqelibêne gereke Rodaw derketiba bi kêmayî bersiv dabana. Gotibana me ev nûçe ji ku dê wergirtiye û çima em werdigirin. Îro kolanê kurdî bawer dike ez pirsê ji te dikim heker tu werê statîkekê çêbikê li ser Rûdawê ne statîka weke qenata Cezîrê 99,99 bilmiyê be weke ku ereb dibêjin ê miletê kurd Rûdaw bi timametî şermezar bikê ji ber Rûdaw bi navê serbixwe li xwe dimêzênê li dijminatiya tevgera ku siyasî kurdî dikê. Belê. Roleke pir xirab e îro roj. Belê. Birêz Melal ji duh ve wek ku me amaje pê kiriye Rûdaw û daxuyaniyên ENKSê bersiva ENKSê li ji bo Rûdawê bûye mijara sereke li ser torên civakî û çalakvan gelekî behsê dikin. Hin nerîn hene dibêjin ku beşê Rojavayê Kurdistanê beşê Rojavayê Kurdistanê li Rûdaw ji aliyê Qendîlê ve hatiye xerq kirin. Tu çi dibêjî? Li cem min wekî şexs şek û goman tê de tune ye min berî niha jî pişt cara nivîsandiya. Beşê li rexê me kesê weke Hisên Omer ke ji lamê Şêx Alî bû û bi Qendîl ve girêdayî yan jî kesê weke Dilbixwîn Dara Êgo heta deh bû di kolanê Elmanya û devera de bijî Serok Apo li ser roj tê bê deverê Tirkiyê eynî zihniyet û aqliyetê îro li Rojava de bi kar tênê. Eynî meselê di heqê miletê Kurd de bi kar tênê. Yanî li wan meyzêna wekî li wê wextê ku yekrêziya ku navê hunermenda li xwe kirin, hunermendê Qendîlê na ê ku hatine milê xwe bixapênin, ewa hunermenda nikarîbû rehmetê li hunermendê ku dîroka wî bi qas ya wa hunermenda hemî li ser hebû de yek weke Seîd Gabarî rehmet bikin, îro Rodaw hatiye bi kêfşanazî daxwa Qadî wa dike, reklamê ji wa re çêdike û pişta wa dikirê. Wekî dî Tirkê çi kesê ku li ser Qendîlê bê, ji xwe re meyzê na, bê çawa rotaw, bi çi hurmet, kesê weke Amced Esman wekî nemûne û êdî Tirkê ez bi xwe nava tênim, ez berpirsyar im ber gotina xwe de. Dema têne rodaw çawa ji ber wa dirabin bi rêz û hurmet, lê serokê ane kesê, endamê ane kesê, kesê dî Tirkê bê çawa bi bê exlaqiyekê û ne dûrî exlaqê meheniya sehafetê û rojnamevaniyê, Qurban te me qenatê weke BBC, weke CSN, weke qevê mezin dema şaşîtiyekê bela dike, uzrê xwe dixwaze dibê Belê, lêborînekê lêborînekê belav dikin. Lêborîneke fermî belav dikin piştî wê. Rast e. Ka Rûdaw, ji roja ku Rûdaw we heta weke îro ez ê bi sedê şaşîtiyê Rûdaw bên me ser tawlê. Ne şaşîtî, bi zanebûnê planê ku Rûdaw dike. Di vê derê de ez carekî dengê xwe dikim. Ez dengê xwe digihênme Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê, Wezîrê Mêdya Kurdistanê. Divê sînorek ji vê re bêne tanîn. Divê Rodaw bête zelalkirin di xidmeta kê de ye, di berjewendiyê kê de ye. Îro Rodaw li cem fikrê Be'siya temsîl dike, fikrê kesê mîna em bêne ziman Dogo Berîçkan, Texyîra lehca Kurdistanê dike avana. Ez karim bi çima li ser kesekî weka Mistefa Selîmî neaxivîn? Çima program li ser çênekirin? Lê çima te deh hunermendê ku bi Qendîlê ve girêdayîne îro tu ji me re wa dikê te pehlewan di nav gelê Kurd de û tu yekrêziya mala Kurd dibare dibînê? Yekrêziya mala Kurd Kes ji ber dijî tune ya. Yekrêziya mala Kurd Hewlêr yek û Hewlêr dido û Duhok bû, cenabê Serok bi xwe serperiştî tê de dikir. Kengî em ji ber istihqaqatê yekîtiyê me baz daye, kengî em li dijî yekîtiyê sekinîne. Lê Rûdaw êdî zelal dibe roj bi roja dîtirkê qenateke di bin siha navê istiqlaliyeta mîhenî de weke bi erebî dibêjin, lê li dijî tevgera siyasî kurdî xebatê dike. Belê. Birêz Melal eger em vegerin daxuyaniya ENKS'ê behsa navê Lahor Şêx Cengî hatiye kirin ku navbênkar bû di navbera aliyên Kurdî de. Hin çalakvan dibêjin hin kes dibînin ku kesê ku Kerkûk firotiye û Mistefa Selîmî radestî Êranê kiriye nikare bibe navbênkar û wesît ji bo tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Axaftin şiroveyên te çi ye? Em ê dev ji firotina Kerkûkê berdin. Em ê dev ji teslîmkirina xiyaneta got heqê Mistefa Selîmî û bi dehê weke wî jî kê berdin. Îro roja ku ez tev hevdû re diaxivin, Lahor Şêx Cengî bi riya Îranê û Bexdayê re dixwaze ku Federaliyeta Kurdistanê têk dibe, îdara tê la merkezî ava bike, yanî Kerkûkê û Silêmaniyê ji Kurdistanê qut ke. Ev kesana çawa ê rola wî hebe di roleke Kurdistanî de? Çawa ê roleke wî di yekgirtina mala Kurdî de hebe? Dema ku îro tê Kurdistaneke azad bi îtîrafê dewletê navxwe ke bi hemî dezgahê xwe dixwaze têk bibe. Lahor Şêx Cengî rola wî rola Îranê rola xiyanetê di tevgera siyasî Kurdî de ye. Qurban, divê em va rastiya li ber çavê xwe dênin. Divê em vêna bi hişkere û zelalî êdî bêjin. Ev medya jî ji ku derê derket? Ev jî kê ji Qendîlê derdikevê? Bê çawa xiyaneta Lahor xwestin biveşêrin bi teslîmkirina kesekî weke Mistefa Selîmî pêşmergê navekî mala Boncik li Lîbya xistine sifra pêşmerga da û navê pêşmerga çi derba bi kesê wir nayê îtîzkirin. Ev tiştana ne rola mîdyayê mixabin mixabin em dibêjin du mîdya heye mîdya ke di berjewendiyê gel de ye û mîdya ke ji boyî tehlûkê û têkçûna gel de ye. Rola Rodaw îro di rola têkçûnê de ye heger xwe rast neke xwe dirust neke divê vê berpirsyariyê zelal bike ji boyî çi wer bike. Baş. Birêz Meral, pirsek me di vê derbarê de heye dixwazim nêrîna te bizanibim. Wek ku me amaje pê kiriye ji doh de gelek mijarên sereke li ser vekişana enekesê ji nav Îtîlafê û gotina Rûdawê û daxuyaniyên nerast. Tu wekî şûrvekarekî siyasî tu çawa lê temaşe dikî mana enekesê di nav Îtîlafê de ji bo berjewendiya Kurdan tu çawa dinirxînî? Di bîr û baweriyê min de wexta em vegerine tevgerê siyasî di dinyayê de wekî nemûne em tevgera siyasî di Kurdistana azad de li ber xwe dênin û elaqatê wana bi muxalefeta Iraqî re heta weke vê gavê heta piştî Sedam jî kê û belkî ew îtîlafa şîî sinî di nava wan de kesin hebûn ji Sedam pir jî îro xirabtir serê Kurda dikin lê ji ber em terefê tevgerê bûn tevgera siyasî aştîxwaz bûn Kurdan Îro di baweriyê min de wextê ku heta îtîfaqiyatê me li ser erdê mala kurdî çêbê divê ew îtîfaqiyatana ne li ser elaqatê ENKSê û îtîlafê bê ya li ser danûstandinê cihekî dikê. Ji ber wextê tu bi mala kurdî dibakê îro roj tê weke tevgerek siyasî li xwe dimeyzê dikêne îstiqlaliyeteke te mafekî te yê qewmî heye lê îtîlaf jî kê li dijî rejîmekê kaf ew rejîmane îro bê ya sibehê herê Beşar el Esed îro rojê wî ji bar tîne îro mala Weke tu bêjê di mala xwe de problêm nava we de derketina. Baş ez ê çawa xwe ji îtîlafekê bikişênim û hêmê ti armancê di Tirkê zelal û diyar tune ya. Birêz Menal dawîn pirsyar ew e, divê Rûdaw çi bike? Yanî beriya demekê jî raportek dûr ji rastiyê sifkatî bi jinên Efrînê kir û heta ku lêborîn jî nexwest. Raporteke bê serûşwên, raporteke bê bê jêderên tekezkirî, bê çavkaniyên tekezkirî belav kir. Piştî wê jî tevî ku we dît gelek hate behskirin li ser torên civakî, kesayetiyên wek te, kesayetiyên siyasî, çalakvan banga lêborînê ji Rûdawê xwestin. Rûdawê lêborîn nexwest. Me dît jî doh jî du nûçe hatin belavkirin. Dîsa jî heta niha heta ku vê kêlîkê ez te re diaxivim Tu lêborîn nexwestiye, divê Rûdaw çi bike? Mezê qurban di şer û cengê de di hemî dinyayê de feqîrtî, birsîbûn, kuştin, talanbûn, şewtandin çêdibê. Ama medya divê wê talankirinê, wê kuştinê li ber çav bênê bi rengekî negot hisê miletê xwe bişkênê. Negot şeref û namûsa însanê xwe, Rûdaw hat bi rengekî pir erzan behsa şeref û namûsa Kurda di Efrînê de kir, got xwe difiroşin li hemberê 10,000 a. Divê em zelal bin. Ez wekî şexs ez kefîl im ber gotina xwe de berpirsê Rojava niha dengê min tê. Têkilî di nav mûy de çêbû, nivîsandin di nav mûy de çêbû, min gotiye te çima te bi vî rengî te îhana gelê Kurd kir, ewî bi rengekî dû bersiva xwe da. Ew niha dengê li ber heryê da. Di vê derê de qurban Rûdaw heke ku dixwaze grûpê çete bidê xuyakirin û tê malwêrankirin û kuştin û talana ku îro di Efrînê bi serê Girê Spî em berî wan vê talanbûnê em dibînin. Em berî we tawanbar dikin. Ev e kesê tim û tim tawanbarî li ser grûpê çekdar kiriye em beşek siyasî ne em ne serokê va grûpa ne. Di vê derê de rol yanî Rûdaw xuya bû ji destpêkê de dixwaze ke ino weke yanî ez mixabin zê vê gotinên ma ziman tu dibêje Rûdaw berdevkê nîzamê dixwaze îtîlafê têk bê simeta îtîlaf îtîlaf beşê wê tarî bide xuyakirin bes simeta miletê Kurd neşkêne bi namûsa pîrekê Kurd neşkêne heger pîrekeke Kurd xwe firot jî bê lê bi hezarê Kurda ji boî namûs û şerefa xwe xwe întîhar kirin ji boî dengê Destê dijmin negihê namûsa Kurda. Ji bo kes nêzîkî şeref û kerameta Kurda nebe û avêna di her çar parçeyê Kurdistanê de pîreka Kurd cihê şanaziyê bû. Dema ku xwe bi destê xwe kuşt û xwe teslîmî dijmin nekiriya. Rûdaw, dîsa jî ez dibêjim, Rûdaw yan divê bi zelalî miletê Kurd rastiya Rûdaw û dijminayetiya Rûdaw bi tevgera siyasî Kurdî re nas bikin yan Rûdaw ji midîrê Rûdaw, ji berpirsê Rûdaw tê xwestin vê zêhniyetê û aqliyetê biguherin. Weke medyake serbixwe û bi demîr û bi îxlas kar bikin û di berjewendiyê gelê Kurd û Kurdistanê de bin. Gelek spas şirovekarê siyasî Birêz Menal Hisko ji Swêdê bi awayekî zindî tu li gel me bû. Gelek spas ji bo beşdarbûn û şiroveyên te. Weke îro beriya 15 salan kesayetiya olî ya navdar Şêx Meşûq Xiznewî li ser destê rejîma Esed hate revandin, piştre bi çend rojan hate terorkirin. Weke îro di dehê Gulana sala 2005 an de kesayetiya olî ya navdar Şêx Meşûqê Xiznewî ji aliyê endamên îstixbaratên bi navê Ewlehiya Esmanî ya rejîma Esed ve hate revandin û dêkê Hezîrana meha Heman salê de termê wî yê pîroz li goristaneke bajarê Dêra Zorê hate dîtin. Şûna îşkenceyê li ser termê wî diyar bû. ku ev yek bû cihê şermezariyê ji aliyê miletê Kurd ve û piştre termê wî yê pîroz ji bo malbata wî hate radestkirin û li goristana Qedûrbek yê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê bi xakê hate spartin. Şêx Mihemed Meşûqê Xiznewî ji dayikbûyê sala 1958 an e, ji gundê Tilmerûf yê ser bi bajarê Qamişlo ve ye. Ji derve ji nava bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê belav kirin ku pyd biryara birîna avê ji hevdehê ta bîstê meha Gulanê li ser bajarê Kobanê daye. Jêderan bal kişandin ser wê yekê ku birîna avê di dema rojî de tê û li pêş cejna Remezanê ku pêwîstiya xelkê bêhtir bi avê heye. Her wiha dikeve dema çinîna zeviyan û avdana baxçeyan. Eger av çar rojan were birîn dê hemû baxçe û zevî yên welatiyan têk biçin. Agir bi nexweşxaneyeke bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ket. Rêveberê Nexweşxaneya El Kelîmê li bajarê Qamişlo ragihand ku agir bi odeyeke nexweşxaneyê ketiye û sedema agir jî kontakeke elektrîkê ye û oda bi hemû alavên tenduristî hate şewitandin û zerar bi tenê madî bûn. Her wiha serbar kir ku dibe nexweşxane yan jî ew ode were girtin ta ku careke din were çakkirin. Roj bi roj bihayê dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî zêdetir dibe. Li gorî jêderan ragihandine ku îro li bazaran bihayê yek dolarê Amerîkî gihîştiye 1465 ji bo firotinê û 1460 ji bo kirînê. Li gorî jêderan daye zanîn ku bi bilindbûna bihayê dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî nirxê kerestên xwarinê jî bi xwe re giran kiriye. Ev e bûye demeke Rûsya nameyên zelal derbarê bidawîhatina serdemê rejîma Esed an ku malbata Esed eşkere dike û Êran jî hate ser hêlê û hejmara hêzên xwe li Sûriyê roj bi roj kêm dike. Di dema dawî de gelek amajeyên zelal derbarê nêzîkbûna ji navbera rejîma Sûriyê hatine holê û bi taybetî ji aliyê Rûsyayê ve gelek nameyên zelal di vê derbarê de hatine ragihandin. Tekezbûna Rûsya li ser ku gelê Sûriyê Beşar el Esed naxwazin. Neserkeftina Rûsyayê di çaksaziyê de derbarê artêşa rejîma Sûriyê. Tekezbûna Rûsya li ser dirûstkirina guhertinê di serê rejîma Sûriyê de. Rejîma Sûriyê bûye bargiranî li ser Rûsya. Bikaranîna berdewam ya Rûsya ji vî tore ji bo parastina rejîma Sûriyê 12 car e. Esma El Esed erkê Rûsya di Sûriyê de zehmet dike. Rûsya Beşar El Esed bo Moskow bi balafireke leşkerî veguhest. Pêşwazîkirina Rûsya ji Beşar El Esed re weke fermanberekî asayî bû. Beşar El Esed berê Rûsya dide sînaryoyê Efxanistan mîna Amerîka. Beşar el Esed seredana Îranê kir bê ku Rûsya agahdarê seredanê be. Îran û Beşar el Esed li dijî Rûsya rêkeftinan dikin. Amadebûna Rûsya derbarê qurbanîdanê bi rejîma Esed li hember berjewendiyên xwe. Metirsiya rejîma Esed ji rêkeftineke Rûsî-Tirkî bi razîbûna Amerîka. Wezîrê Berevaniya Rûsya çû nava koşka Beşar el Esed bê agahdarbûna wî. Rûsya bi xwe jêdera eşkerekirina nameyên nerazîbûnê ji rejîma Sûriyê de. Xwesteka Rûsya bi danpêdana aliyên navdewletî derbarê hejmûna wê di Sûriyê de. Bêzarbûna Rûsya ji siyaseta Beşar el Esed. Rijdbûna Potên li ser guhertina siyaseta rejîma Sûriyê li gel opozisyonê. Bandora kêmbûna bihayê petrolê û belavbûna vayrosa korona li ser Rûsya. Guhdana Putin bi dawîanîna karê leşkerî yê Rûsya di Sûriyê de. Dezgehên rejîma Esed fermanên xwe ji Beşar el Esed wernagirin. Derketina Ramî Mexlûf ya dawiyê. Piştgînîkirina Rûsya Ji rêkeftineke Amerîkî, Rûsî, Tirkî, Îranî ji bo roxandina rejîma Sûriyê. Belê temaşevanê ja bi vê awayê em gihiştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.